12 ساڵە چەمانکێ بووە ناحیە لێ تانوکەوەک و بەشێک ژە وڵاتیە ناحیا ناڤڕی دەبێژن tenê bi navî nahiyeya û çi rêveberiyan fermangehên girêdayî karên hewlatiyan ku rojane pêtivî dibîne lênînin. Ji wan jî fermangeha ragezname û dadgeh û av û gelekên dî. Çamanki ek jwan hibe ku hatiya piştgûyê xistin ji gala korên wan. Wan daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim ku dom û dezgehan li nihê çamank bihîne damezrandin ji ber ku nebûna cinsiyê çikareka soy pêtivî em hewce bînin nihê çamankê nihê çamankî netîvê biçîne sersingê yan amêdiyê yan dihûkê. Rastî nihê çamankê tinê nav nihiya wek gundekî dihêde danan. ما وك ريفابر ما محكمة نينا دزجي تبيدي خرما نينن أنا ما هو جايبين تبشينا سارسنكي بو جنسية كما هو جايبين تبشينا محكمة كالجيا كدي أنا بتشتغل نقصون ما نينن ما خواست داخویانی رێڤەبەرê nahiya çamankê wergirîn derbarê evî babetî lê amade nebû çi daxuyaniyan bidhet. Kovê kobrayek kuşikekê xmor ketin pêtî yom ji dûkê ya sersikê wan şêxon kobrayek pêtivî mutehedekê bîtin xutin merûjekê hekmek nevêre ku tehedekê bû çêketin tin îro dê pêtivî sersikê bîtin û tin yo dê ma yehota û çêkirin bilî sijo fermangê bilî dero şora waniyê zîroê nahiya şorda çidî nehota û çêkirin. Çemankê bi fermî li sala 2005 bûye nahiya ser bi qeza Amêdiyê. Rûnijvanên wê jî pêtirin ji 5000 kesa. Weka hewlatiyan dayîne diyarkirin nebûna wan rêveberî û fermangeh li nahiya navbirî. Hewlatî neçarkîne ku bi karekî asan jî qesta Amêdiyê yan dihûkê bikin. Nihat Ûremariyên Nartî, nahiya Çemankê.